Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî ragihand ku hejmara kesên nexweş bi vîrusa korona li cîhanê gihişte nêzî 350,000 kesî û nêzî 14,000 kes bi sedema korona canê xwe ji dest dane. Dawîn amarên Wezareta Tenduristî ya Cîhanî derbarê qurbaniyên vîrusa korona û hejmara kesên jê rizgar bûne ta îro roja duşemê berbanga sibehê wisa bû. 338,259 kes li hemî welatên cîhanê bi koronayê ketine. 96,958 kes ji vîrusa korona rizgar bûne. 14,457 kes bi nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest dane. Cudahî di navbera wan amaran de tenê di 24 demjimêran de wekû roja yekşemê hatine ragihandin wisa bû. 304,334 kes li hemî welatên cîhanê bi koronayê ketibûn, wate 33,925 kes zêde bûne. 94,677 kes ji vîrusa korona rizgar bûbûn, wate 2281 kesên din rizgar bûne. 12,983 kesî bi nexweşiya korona jiyana xwe ji dest dabûn, wate 1474 kesên din ji duh ve jiyana xwe ji dest dane. Di çend rojên borî de gelek guhertin di rêjeya hejmarên belavbûn û jiyana ji destdanê de çêbûne. Li Çînê ku vîrusa koronayê ango Covid-19 dest pê kiribû li cîhanê belav bûbû, hejmara qurbaniyan gihiştibû 3255 kesî. Hejmara giştî ya kesên nexweş bi koronayê li Çînê gihiştibû zêdetir ji 81,005 kesan. Di guhertinên nû de jî ev e çend roj in rewşên belavbûnê li Îtalyayê ji bin destê hikûmeta Îtalî derketiye wekû hate ragihandin û hejmara qurbaniyan herî dawî roja yekşemê gihişte 651 kesî, bi tenê roja şemiyê 800 kesî jiyana xwe ji dest da. Di encamê de hejmara giştî ya qurbaniyan bû 5500 kes. Bi vê encamê Îtalya bilindtirîn rêjeya qurbaniyan li cîhanê tomar dike û Çînê jî derbas dike. Li Îranê ku welatê herî bêhtir korona lê belav bûye piştî Îtalya û Çînê li gorî ku herî dawî ragihandiye. Di 24 demjimêrên borî de 129 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara giştî ya kesên ku jiyana xwe bi korona ji dest dane ji 1556 kesan gihişte 1685 kesî. Li Sûriyê piştî ku jêderna medyayî cîhanî û erebî wekû El-Quds el-Erebî û di nav de yên opozisyona Sûriyê jî tekez kirin ku nêzî 1000 girtî û binçavkiriyên Sûrî di zindanên rejîmê de bi taybet li zindana Edrayê li Şama paytexta Sûriyê bi koronayê ketine û 204 kesan jiyana xwe ji dest daye. Rewşa girtiyan û belavbûna koronayê di nav wan de pir xerab we. Ji kontrolkirinê derketiye êdî. Duh roja yekşemê êvarê rejîma Sûriyê jî yekem rewşa nexweşiyê bi koronayê ragihand, got ku ew kes ji derve hatiye di bin kontrola wan de ye, bê ku behsa nexweşiyên di zindanan de bike. Lê serokê rejîmê Beşar el-Esed biryara lêborîneke giştî ji tawanan re ragihand, di heman demê de êxiste di warê cîbicîkirinê de. Gelek şirovekarên siyasî jî biryara Esed û rewşên veşartî di girtîgehan de bi hev ve girê didin. Niha û di heman dema van pêşhateyên metirsîdar de li cîhanê, li Çîn, Amerîka, Almanya, Rûsya û Fransayê hejmarek welatên din jî ezmûnên çareserkirinê ji koronayê re dest pê kirine. Zanyar û pisporên van welatan di rikaberiyê de ne ka kîjan welat di yekem welat be çareseriya rasteqîn derxîne, cîhanê ji vê karesata mirovî û nexweşî bi temamî rizgar bike. Elî Omer.